Gelî rêzdara silav rêzê xwe yê germ ji dil û can pêşkêşê we dikim. Hêvîdar im ku hûn baş bin. Heçê hevalê me yê ku bûne endamê rûpela me û alîkarî dane me, vîdeoyê me temaşe kirine, ecibandine û şîroveyê xwe di bînî de nivîsîne. Ez gelek spasdar im ji bo we. Lewra ecibandin endam û şîrove gelekî hêja ye. Lê mixabin ev ked emega ku li ser rûpela YouTube TV YouTubeê malpera YouTubeê ku em didin bi rastî negihîşte armanca xwe. Yanî me tiştê ele tewş ku parve bikira ez bawer im wê bigihîşta astekî gelekî bilind wê gelek bihata ecibandin bihata temaşe temaşekirin. Lê mixabin em xwedî çand û dengbêjiyê wêjeya kurdî em dernakevin mixabin. Lê dîsa jî tişt nabe em ê li ser çand û hunera kurdî em ê xebatê xwe berdewam bikin. Ez dixwazim ji îro şûnda wan dengbêjê me yê ku çûne ser dilovaniya xwe klîbê bo yapay zekayê klîba ji wan re çêkim. Gelo fikra we çi ye ez dixwazim fikra we hîn bim binê vî vîdeoyê de hûn dikarin şîrove bikin. Bimîne xêr xweşî de bi xatirê we.